Bînerên hêja ev karwanê destpêkê ye hêzên ewlekariya hundirîn ya Şamê ye ku niha wek van dîmenan de hûn dibînin ku niha derbasî bajarê Hesekê dibe. Ev dîmenên karwanên destpêkê yên hikûmeta Sûriyê ne ku ew jî li gorî wê rêkeftina ku di navbera her du aliyan de Şam û Qesedê de ku Yek ji bendên wê ye ew e ku hêzên bi ser hikûmeta Şamê hêzên ewlekariya hundirîn in ku wê derbasî nava bajarê Hesekê bibin. Ev dîmenên destpêkê ne yên hêzên ewlekariya hundirîn ya Şamê ne ku bi navê Emn el Am ji wan re tê gotin. Ji xwe wek hûn di dîmenan de dibînin hejmara wan li gorî hatiye diyarkirin derdora 100 endamî ne. Her wiha Ew ê di nava bajarê Hesekê de li xaleke ku li gorî li hev kirine ew ê tê de bimînin. Wek hûn dîmenan de dibînin ev dîmenên destpêkê ne yên hêzên ewlekariya hundirîn yên hikûmeta Şamê ku piştî ew rêkeftina dawî ya di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de ku Yek ji bendên wê rêkeftinên bû ew bû ku hêzên ewlekariya hundirîn derbasî nava bajarê Qamişlo, Kobanê û Hesekê bibin. Lê îro ev grûbê yekem e ku hejmara wan derdora 100 endamî ne. Ew di van kêliyan de derbasî nava bajarê Hesekê dibin.